Temaşevanên hêja em dengê Botan îro çûne gundê Salpane girêdayê Dihê bajarê Sêrtê. Çend nêrîn û gotin û dayik û xwişk û birayên xwe em ê vî gundê bisînî kem kin em hev re herin gund û bigerên mêvanên hêja û delal. Bê temaşevanên hêja em dengê Botan îro çûne gundê Salpane Gêdayê Dihê bajarê Sêrtê. Temaşevanên hêja û delal çend nêrîn û gotin û dayik û xwişk û birayên xwe min bisînî. Xwişka min navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Mehsîne ye, ez ji Aydînê hatime birê me. Ve 45 sal e ji Aydînê derketîm. Ez Mehsîne keça Hacî Îbrahîm im. Hacî Îbrahîm jî Salpaneyê bû ema ve 45 sal e mala me li Aydînê ye. Em carna ser topraxa xwe bivînî ne. Bêhna me ferah bibe. Tu ji Aydinê heta gundê Salpane girêdayê dihê tu ser çavê birê xwe hatî. Tu xêr silamet hatî. Ser çavê te neyşê Xwedê tişte û dêbavê te razî bê birê min. Mala te ser cayê ava. Bica dema tu tê memleket çi hiset dilê te de dibore? Tu ji me re behsê bikî em gelek. Wala birê min ez çawan mû tê ser topraxa xwe bêhna mû ferah dibe. Bêhna mû derdikeve. Dema zarokê mû kê ve çûbê mû çi kê bê hemî tê axlê mû. Mû aj bîna kê esla mû ji bîna kê. Em temam em şehra de ne eman ji va de rehetî ema dîsa kê hesreta me va de topraxa me ye. Em va dij bîna kê kê çi dibêje bila bêje. Em seyyara xwe ne soza xwe ne. Evê ca Xwedê îşê hemî misilmanê rast vê yê me şikê yê ummeta Muhammed sax jî birê me em çi bêjin. Tu ser çava dibêjî maşila vê dê hêjiyên te, tiriyê tayê tayfî, hinorên te, gindoyê te maşila qedê te girtine. Tu vê dê jî mêvan î ji xwe ji îvo îvo. Me got kê vî gundê got ez mêvan e. Te got ez mêvan e. Birayê Eyûb got ez mêvan e. Remezan got ez mêvan e. Hemû hemî çi her mêvan in îşi me dîtî gundê Salpana de. Hemî mêvan e hemî ji kiştî hatine belê. Aleyküm selam. Hin Stenbolê hane, hin eş Aydin han, me hin ji Mêrsînê, hin ji Edenê welê ne herkes mêvanî hatiye mana xwe idare ab kin. Belê rast e. Gundên me yên Botanê de yên Geznex, Hesana, Dêra, hemî gundên Herbûlê yên me birayên me yên Mesîhî jî hemî li Belçîka ne. Vêca dema dibe havîn, dibe tehtîl Hemî çi tên gundê xwe. Vê dijî welê çêkirine. Vê dijî kê bûye Belçîka hemî hane şehrê xwe ser topraxa xwe rast ew jî hane ser axa xwe. Vêca ji vê de ez baş dizanim wada gelek xweştir e jî. Hêjiyên vê de dîsa ez bijî jî Aydinê jî xweştir e ne weye hêjiyên vê de bêna tîne gelek xweş in. Ya hêjiyê vê de çawa ne yê topraxa me ne şilama ne xweştir in birê me. Yê topraxa me ne tabî kî xweştir in. Ev tirê hene tabî kî tirê ser banê me hemiyo li wada jî hene baxçê me ne ma dîsa kî hesreta me yê vê de ye. Ne yê wada ne. Dîsa kî ev tê ber çavê me, ev me şîrîn tê, ev xweştir e. Lewra tu ser çavan hatî, tu bînî xêr û xweşî da xatirê te. El Aydinê bim ez va hinara naxwim, evel vê de dixwim. E wallah rast e ez. Lewra tu ser çavan hatî, tu bînî xêr û xweşî da. Xwedê kure te bêrê tu jî ser çavê min xêr û silamet e. Çi miletê me yên ji Botanê koçber bûyî çûyîn hemî xerîbî û metropola silam û rêza xwe em vê derê tişwar û yên Aydinê jî. Amîn selamê me ji hemî kesî re heye. Navê te bi xêr? Navê min Xelef e kekê. Ez ji vî gundî me. Heta 23 sal ya xwe filan ez li vî gundî de bîm. Jiyana vî gundê gundê Salpanê ser çi ce? Ji te re bêjim berê cuht bî. Mesela zad diçandan, eva dikiran heta mesela nuht û çarê tu zanî ev bêlgeha 15 sala me val e. Belê. Ev bêlge 15 sala me val e. Milet koçber bî yê çû Mêrsînê yê çû Stenbolê. Ez xwe ve 36 sala Stenbolê. Hênîko par hatime. Ve 36 sal bûye Stenbolê. Parêzê ku îsal min li baxçeyê xwe de danîn zewka ku min ji we par hildayî min Stenbolê we 36 sala hilneda. Ez dibêjim dirûma min Stenbolê ji vê de jî xweştir bî ema ev axa me ye em tê de jiyan bîne û me divê em vê derê bimirî jî. Şam şekir e welat şirîntir e. Şam şekir e wetan şirîntir e dibêjin. Herêma Botanê ji hemî deverên dinyayê şirîntir e. Belê. Hele hele vêca bêlga me ev hê şêrîntir e. Ê jiyana vî gundî îro berdane pê fistiqa. Yanî hêdî çandinî tune. Tu bigerî mesela tu nikayî erdkî va de bêjî kirine zat. Tev mesela fistiqa diçênin, milat jî nehtiye hêca. Mesela ez bêjim 40 50 mal hatine. Ew jî hinekî havînê tên biharê diçin. Yê ji vî gundê pêtir yên çîr metropola pêtir kî bajarê de ne? Em pêtirên wan. Ceyhanê û Stenbolê. Bawer bike ji Xwedê mo dinyayê hemîşkê bigerê mo namîne Ceyhanê de. Belê Aydinê hene, Bursayê hene. Yê ewil ji vê de çûyî mesela exlebê we çûn Ceyhanê. Paşê dema em çûyî em çûyî Stenbolê. Yanî li hemî bajara hene. Ji Ceyhanê nexweştir jî tu bajar nîne. Rast e, germ e, germ e belê. Hemî tiştê nexweş in. Rast e, rast e. Ez çûme wê dê. Ne wada hine cirt wek ulana digere wekî dikane. Belê, belê. Ema mihelî sax bêje gundiyê me ne. Weya. Rast e. Wekî tu li vê dê ve sala he tu li here te çi çandiye, te çi razê xwe çêkiye. Elhamdulillah bapîrê me erdê me firot bîn zêde îşê min tune. Ez emeklî bîm niho dehkiya me heye. Ew jî min ji xwe re kepçe lê da kir zebze mebze tirê me û parêz cihê parêzên me û min xanî jî çêkiriye û besê min e yanî zêde min navê. Ser xêrê bi. Yanî ez bêjim ez bimirim ez ser axa xwe em ê bimirî temam em namî dinyayî. Xwedê emir zêdetir. Xwe yanî bî veşartin. Daxwaza me ew e. Rast e gelek însanên me jî yên mesîhî jî û yên misilman jî dema xerîbî û metropola jiyana xwe ji dest didin dibêjin min bibin memleketê min ser axa welatê min. Bes hî sax in îmkanê wan hene jî nayên bi dema dimîne dibêjin min be. Yanî dema mo mir gelek mo neyê gelek mo li axa xwe li welatê xwe li gundê xwe li bajarê xwe jiyan bike heta rojê emrê mo heye. Ne welye mo. Kekê Memed niha ez ji te re bêjim yê bi yaşê me de piçekî ji me kiçîtir û ji me meztir. Însanê îmkanê wî hebe hene camê re îmkanê we tune. Însanê îmkanê wî heyî Berî wî memleket e. Berî wî memleket e. Vêca însan hene camê re îmkanê we tune hen. Dema îmkanê we tune bin ew jî mesele pê lûme ye. Ne ye? Bawer bike heçî vî gundê he vê televîzyonê de vê bernama Dengê Botan de temaşe bike. Bîra wa dema rojên berê vê yê biqehirin jî. Ne welye ma. Belê welleh tu vî çiyayê het bînî belkî ku Navê vî çiyayê çi ye vî çiyayê? Ev çiya Girê Dêmîr e. Çi ye? Girê Dêmîr e. Ev çiyayê mezin. Girê Dêmîr e. Girê, Girê Dêmîr e. Girê Dêmîr e. Yanî wextkî mîr qesra wî heye li serê wê, hûn cihê kavlê wê heye. Girê Mîra dibêjin, Girê Dêmîr e yanî. Û ev dera he Şawê ye, deriyê Sêl. Li vê dera heye derikî Hemşivana dibêjinê. Li wê wî milê he deriyê Gûzê heye, deriyê Petîxa dibêjinê. Yanî çend dera re însan zor dikare. Ev çiyayên pîşiya me, vazûzanên pîşiya me tu ji me re bijî mesele Herekûla Mîra, Çemê Karê hemî dikeve pîşiya me. Çirava me heye, Herekûl heye, Deşta Mîra heye, Gabar heye, Cûdî Daxî heye. Ez çi zanim yanî. Bes ez rexne ji te bike. Çirav ya me hemî kurdan e lê ya nihigî ne ew ne? Pitir ew nîzingê wê ne em em hemî qolan miştî. Çirava me ne, hûn kengê bê çirava me jî hûn ser çava bê. Xwedê ji te razî bê. Dihatan berê dihatan guniya heta yekî gundiyê me bî rehma Xwedê lê bê pismamê me bî. Digo qûytê gayê me ji çiravê tê gunî dan dewra. Go yê me ji qûnyayê tê go em vî gundî de çi dikî. Berê Ya feqîrî biya. Weke dema tu dibijî çirav, çirav navê girîng û dewlemend û şirîn e. Dema çirav geliyê nehgê jî tu dibijî yanî xwezayîkî xweş û cida wê de heye. Ne baxliyê awal bî? No, ne baxliyê awal e. Nehgê li xwe heye. Hevalê me hene yê. Zozanê gelek xweş e wê de. Awalî hene hevalê me. Pekî vê de Em pêtir çi çêdibin? Mesela dora teama tu biçînî. Wellahî hema ne porteqal û lîmûn mîmûn welleh lîmûn jî min çandiye lê bawer nakim pê ve were. Û heyne hema bêje tu çi dora dênî vê derê çêdibe. Ê de bilo me wextê te gel stand tu bînî xêrê xweşî de û xatirê te birayê min. Xwedê ji te razî be ser çavê min te ve ji te re çêrkî te hancî be. Temaşevanên hêja hîviya rica me digota xelkê bîje yekemîn Birayê min ew dibîje ez dibîje. Wey tu ser her du çi çiro te heta niho weno goto kerem ke. Mêje hawar delal hawar delal babê şiklî siwarê sîqal He çûme malê bê welo tunel malî De babê şiklî siwarê sîqal He bêje û da jûrî ji misafira ma welo xalî nabî De xwezî ji xêra Xwedê re tu ji min re biba mal xwê. Ez ê ji te re bibûm ema kevayanî De hawar delal hawar delal Hê kur û bab û wilo tu delalî lay Mêje babê şiklî sorê sîqal bi te divê bê wilo te min navê Kaxiza min û bavê şiklî sorê sîqal vê sibê hê şivîlê ket kewavê. Hindek we xêrê gundê we qalyana vê sibê jê derê xen heylo lawo û elo bidin tavê. Mama navê te bixêr. Nezîr. Birê Nezîr, Xwedê quwetê bide te, tu çawan î, tu baş î şila. Elhamdulillah tu birê xwe saxî ser serê min ser çavan. Birê Nezîr ve çend sal e tu vî gundê de, tu her dem vê dê yî, tu çi karê dikî? Em zû de çûne ve 10 sal e hatîm. Ve 10 sal e tu hatî. Maşallah tu ji mêj de hatî, hine birayên me nigo ji par ve hatine. Tu çûbî kî bajarê birayê Nezîr? Haydi bê. Ceyhunê. Hema Xwedê kê tu zîgo Ceyhunê hatî. Tu ser her du çavê min hatî. Te minet li min kiriye tu ji wê de zîgo hatî. Teşekkür ederim işte. Ey wallah. Xwedê Teala bixe nasîb miyê miletê me hemî de bên ser axa memleketê xwe, welatê xwe, gundê xwe înşallah. Tu çi karê dikî? Me dît tu kupola çêdikî, kupolê te jî gelê spehî ne. Xwedê kupola çêdikî. Ev kupolên he te ev çi dore mesela? Ev kenêr e. Kenêr e ev. Kenêr e. Te ke helbesta strana rehmeta Xwedê lî bi heta Cemalê Mihê Heca digota pahêzûgên Botanê dema digota digota dar kenê herşîn dibi dar kenê herşîn dibi pîşiya hemî dara. Ne waya? Belê. Helbesta strana de her dem hebî. Ne welî bî? Belê. Çi dor dibi mesela kupol? Yên dibi kupol tu ji me re bêjî. Ê dor hemî dibe kupol, soza spîndor nabe kupol. Ne waya? Sondor nabe kupol. Te zanî ez ê bêjim spîndor û sondor ji min re kupol gê çêke lema te we got. Ma çi zor me kupol. Ne waya? Te kî jî bê ji te jî jî bê. Ne bilo ev ê kenêr toze e wila maşallah ev te toze çêkiriye. Xwedê kêmasiyê neke destê te sax be. Tu saxtir. Wey dî çi dibin ku behîv jî dibin kupol ne waya? Behîv dibe kupol. Yên dibin kupol çi in? Çi Ne no ne zo bêjim em. Behîv in, kenêr in, belolik in, kevût in. Ew hemî dibin kevût dibe zêde. Ez îşê kupola nakî lê ez zan. Û tê bêje kîj kupolê em ji te bisînî, em ji te bikirîn kîj jî. Te kî jî bê tê şû çare bî. Hem evê kenê vêca me standiye, em ne wî bidî xwelê Elî yê pî danê çêleka. Silî ne ne. Ne waya. Xezî wî mele gud min tijî şîkî wî guneyî. Ne waya. Îvoy em hatî xwelê Elî kupolê şikestî bî, min got min fekî kupol rewşa wî, min got ev şikestina kupol. Nuh e. Ne ji xwe de, ka em ê fekî dirûmê, welhasil em bên cem wê heta me çi give xwe mirênê wî û çêlekê girti bî şer. Çêlekê rabî wî cem niko yê çêlekê. Sibe xwelê Elî got ku polê min nîne, min got xwedê em newî ku pol bidî te, tu dê sed danê çêlekê pîva bişkênî ne hewce. Erê bişkênê. Ew xezî wî got min nediyê got tu jî şîkê wî gunî. Tu jî şiyo xezî wî bike û xwedê rehetiyê bide te û tu bimînî xêrê xweşî de û ku polê sibehî jî bide mamê min Elî. Seb xatirê wî em gelê hijîtkî. Lê ne gotiye hêdiya dan. Gotiye hêdiya zanan û çêlek. Ê bila ez ê bidimê ser serê xwe. Tu sax bî spasê te. Gotiye te ez ê kuporî keyf wî bidimê. Sax bî spas. Dê navê te Koma. Navê min Perîxan e. Dê ku Perîxan tu çawanî tu baş î? Baş î rehme. Devê min edonê min ketine fêtiya min. Diranê te ketine? Belê. Barke diranê min jî ketine lê dişçîgê min gelê spehî çêdike. Em çêkim. Ew Cizîrê ye Xwedê hestî. Dema tu bê ez ê te bini birayê xwe Cahîd ez ê diranê te jî çêkim. Belkî înşallah hewa me dê jî. Vê cayîn çi dikî înşallah baş î Xwedê. Tu her hebî. Tu çi karê dikî? Te çi îş kê îro? Wallah tişta etîm kes nake. Mesela? Ez çim ba piz, ez ba piz rosihim. Va dim Binê guhora. Ez va dim heja mala xwe de ronasome. Ay wala bo me xwe rosime ez çi bikim? Tu li guhora dayî ele. Ay li wê? Tu li ba guhorê yanî tu ne xwe. Ay wala ba guhê me. Çend pazê te hene dayî? Xwedê kê me kê me 200 dikê me 150 tişt were heye. Di silametiyê bide. Xwedê ji te razî be. Cano gurî tê pazê te. Wala hirç tê. Xwezî guhê biyo hirça mazin tê. Te xwe li hirçê dîn bike bilo birave biçe bide veqê re hirçê bitirse. Wallahi na wê dê bîm. Kilfetê min wê dê bî. Nehîk nehîk mazin jê stonne biya çûa kuştke û jê gerhoye. Ay wallah. Ê tu jî her cih re orî ma tu naçî? No wallahi naçim wî. Ez xwe da şêv bolê besa. Tu hema şêv çi wê? A. Ne temam e tu şêv ji wê de bî de. Wallah şêv bolê me. Ê wallah. Sadece paza on mihin. Wallah heza mi kitkê min jî hene. Kitko dirênim, mîşko dirênim. Hezo kiti. Dur rapanê. Hema soda masafa kitkê min derkeve basa. Nexwe tu tam hiş heywano dikî. Wallah heş heywano dikim. Tu sax bî. Tu her hebî dayika min. Tu bibînî xêr û xweşî de hoş xwe hirçe hebe. Ay wallah hirç. Wallah duh bîndokê na got ma bîndokê hoş xwe hebin hewa nakuje. Dayika min dema bê cizî ez ê bine cihê de min dronê te jî çêkî dayika xwe. İnşallah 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 Xwedê ji te razî be xwezî donê min çêbiyo. İnşallah ê çêbe. Tu bibînî xêr û xweşî de dayika min xatirê te. Me xêr û silamet ser çavê min xin Xwedê. Hin ji wê de hetê ser çavê min ne xêr û silamet hatine. Berî temaşevanên hêja em dengê Botan îro çûne gundê Salpane, gundê hêja û delal Kêdayê dihê bajarê Sêrtê çend birayên xwe em ê çendê pirs ji wan bikî. Mamo navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Gulî ye. Evdila ye, nifîsê de Evdila ye. Hemû halê açıkça dibêjin a Gulî. Te got Gulî ez tirsa. Te tirsa jî ne tu neravî. Ne roja cimaet bê de ye. Tu biravî. Cimaet bê de ye. Te got Gulî dîrek ez tirsa. Birayê Gulî hewa berê Jiyan hevî gundê de heva çawa îdara xwe dike tu ji me re bêjî. Cûtê xwe dikir û me dirûna xwe dikir û me rezê xwe çêdikir û me divsta xwe çêdikir û heta viya zivistan çend bizîniyê me hebûye me çil û jê re bibiriya banyo bidoyê. Çêkirina divsê tu ji me re bêjî çawa ne? Mû çawa divsê çêdikin? Mû tirê diçinê, mû tînê têxê kîs de tirê, mû dugvêşê ser gerihê, mû têxê şîle, kemadê mû ayrî dipêjê, divsê mû ayrî dipêjê. Belê. Belê. Ew. Hevênê wê çi ge mesela? Maya wê çi ge? Hevênê wê dibi divs. Maya mû di kelonde, kelonde heta dibiyo destî dibiyo. Oxo, oxkem ge hebê mû berdo. Ma, ma ox tê xistoyê, a. Em pirsiş te dikî mehlûm. Belê ne ew bîro ma nehot. Ma ox tê xistoyê, wela du kurm tê ku ma tê xisto stavîkî. Belê. Bê ma tey bide û bê xisto sîlûkê destê êgê hemo geran biviyo sene de. Belê bira. Tilyo mû jê şawit ço. Ê mû donyo. Ê mû donyo heta bizinzilyo biviyo sasta. Tu tam elimî çêkî yanî. Libê? Tu tam zanî yanî tu divsê çêkî. Belê belê. Hûn îro çênakîn? Nuh belê em nuh jî çêkî. Îsal çawa vê divs çêkî? Îsal wala tirê hebî îsal lê belê vê poşê re şawitî. Divsa wê hema şawitî. Vê. Yê hemîşka şawitî û nê te tenê şawitî? No wala yê co min hemiya jî kê welê şawitî. Tirê. Tirê şawitî. Xwedê silametiyê bide te, tu bibînî xêr û xweşî do, tu her. Bavê te jî Xweda emrê te û birayê te dirêj kir. Te çawa Savi. Mama navê te? Navê me Elî ye. Birayê Elî tu çawan î tu baş î? Ez zanê te sax bê rehmet dê bavin hewasa şeva hatî xêr û silamet hatî. Birayê Elî tu ji vî gundê yan tu wey me mêvan î? Ez ji vî gundî me, ez ji vî gundî me, ev hexaniyê min e ji vê dê. Ev ez ji vî gundî me. Hewa berê wey momo jiyan dikir û hûn jî her dem vê dê de bê an tu çûyî metropola tu dîsa. Em jî li vê dê metropola em çûne Bursayê ve 40 sal em çûyî Bursayê zarokên me hemî li wê dê ne. Belê. Sada şewîla me ez û kirfetê xwe tên hane vê dê û zarok jî tên ba me diçin. Û em jî aroziyê xwe û meroziyê xwe fisteq misteq û şore mijûrî diçênîne û tirê û mirê şore diçênî me gûz mûz şore çandine û em şore dişixulê yanî. Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide, tu ser çav hatî, spasê te dikim. Hacı dê bavin te Xwedê ji te razî be ser çav jî xêr û silamet hatî ser çav. Seyda navê te bi xêr? Navê min Tahir e. Birê Tahir tu ji kû de hatiyî vê gundê? Ez ji Batmanê hatime. Tu ji Batmanê hat, tu bêjî tu ser çava xêr silamet hatî. Tenekê Xwedê hezar be înşallah kêm Gel sax bî. Her kêm hesê. Tu mêvanî ne we? Ez jî mêvan im. Tu hatiyî. Keçika min vê de Ahmet cem keçika xwe. Tu ser çava xêr silamet hatî. Vêca vê de sabrê mû jî tê vê de yanî hewayê wê temîz e ji Batmanê jî Batmanê jî xweş e lê vê de jî xweş e. Vê de wetenê me yê berê ye. Mana yê kevin şîdin şîrîntir e. Ne Vêca madem ve cem keşka xwe jî wetenê xwe jî xweş e. Bah dehlê we hene vê avê we cemidîne. Fêkê we zaf e. Û camê re hemî jî me nesim em 14 sal ama ma vî gundî camê. Te melatî kir. Nexê henga feqe bî. Me tu feqe em feqe bî. 14 sal em mana vê vî gundî de em hemiya naskî hemî jî me naskî bîne bîne mala me. Bele rast e. Em çi kû dî jî em beriya vî gundî diya. Çimkî vê wetenê me zeman kî. Tu sax bî tu ser çava hatî tu binê xêrê xweşî de. Kêmasiyê neke înşellah. Sax bî bira navê te xêr. Navê min Seîd e. Min Seîd tu çawan î tu baş î? Wallah canê te sax be hîn xêr hatine ser çava xêr silamet. Te îsal çi kar kir te çi çandiye te çi neçandiye? Xwedê zaten gundê me de êdî teyikê naçênin. Yanî dexil mexil rabiye. Ketiye pey we fisteq. Yanî gundî hemî li fisteq uğraşmış bin ev e başka gelir me. Fıstık jî baş in yanî. Ne baş in heta yetişmiş bin. Ev Xwedê me. Tu fıstıkê biçînî çend sala da çêdibe? Xwedê pê lêrînê ne waya. Hey tu spehî lê birênî şeş heft sala de dikin. Hey tu lê nerênî ji xwe pê xêr in. Hey wella. Te fıstıqin an tirî tu diçînî? Nexê fıstık fıstık îro baş in ema tu bi kovî yetişmiş bî. Tu gelê sax bî tu her hebî. Tu saxtir ser çava xêr û selamet. Navê te bixêr. Navê min Gulê ye. Dayika Gulê tu çawan î? Tu baş î şila? Tu birayê xwe sax bî, hovalan xwe ser sê min hatî xêr û silamet. Hîn xêr Xwedê hatî. Dayika Gulê vê meha pahîzê te Helîl çêkî ya hêjîro? Hêjîro çêkî. Te qeysî, hêjîrin, hilûne, te hemî çi çêkiriye? Wallah me hêjîr çêkirine, me hilû çêkirine, ev jî helîlo hêjîro ye. Belê. Ev tu çilê kanûnê re hazir dikî. Em ji zistanê re çêdikî, zarokê me dixwin. Eyvallah. Gundî û cîran û milet bê tu danî ber wan. Ne misafir tê em datînî ber wan, em dixwî didî zarokên xwe. Te xwe çêkiriye. Eyvallah min çêkiye kurkê orî min hin gûz kirine ne me gûz kirine nav de. Te gûz jî kirine nêv de. Ey Xwedê. Ne hewce tu zivistanê li kuça bigerê tu gûzê xwe jî bişkênî. Kakil nêv de ne hazir e. Nav de hazir e. Gûz jî yê vê de ne hêjî jî yê vê de ne. Ey belê gûz jî yê me ne. Hemî çi yê vê de xwe ne. Ey. Maşallah dayê hêjiyê te jî yên bênotî ne gel spehî. Bênotî ne se. Me jî hişk kirine hêjiyê me ne em hişk dikî em dixwî didî zarokên xwe. Bawer bike dayê jiyana gunda xweştir. Tu tişt tunê. Xwedê jiyana gundê me xweş e lê wellah miletê me jî ne heq xwe welê. Biçîne û bîne û çêke û em diçînî û ey wellah fisteqo em çînî û tirê ye û divse û. Dehlga te de bîstanê te de û rezgê te. Her sê jî ji xwe yek in. Her herengê navê cida dibêje. Te çi heye, te çi çandiye? Dê me çi bê çandiye? Ma çi dest me ketî me çandiye. Mesela çi heye? Mij mijin, qeysî ne, xoxin û sêvin û hinarin û gûzin. A. Min xwe bi destê xwe hemû çend bin gûz çandine. Ey wala. Wey destê te her sax be. Razî bê înşallah. Ser seyê min hûn hatî xêr û silamet. Bernama ho jî ser xêrê bê. Tu sax bî dayika min. Ser seyê me her hûn bêne halê Deriyê me şewara vekirî ye. Em elimî va gunda em ê nigahê di bên Xwedê hesiya. İnşallah Xwedê xweşikî bixe dinyayê inşallah Xwedê hewz û zêndana serbest bike girtiyên hewsa hemî bên berdan sê rêk û rêbara hemî bikin dêbabê xwe inşallah Xwedê qeza bela ji nav ummeta Muhammed derênê. Tu sax bî tu bibînî. Dilê kesî hêdî neşkê ne yê me şikestiye yê kesî neşkê inşallah. Amîn ya Rabbî. Kurkê min jî beriya sê çar sal. Tu bimînî xêr û xweşî de. Zarokê mane sêwî yetîm in sêr têne. Tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te dayika Gulê. Xêr û silamet hûn jî xêr û xweşî herî ser sê min ser çavê min. Sax bî spas. Xwişka min navê te bi xêr? Navê min Hikmet. Xwişka Hikmet te di wê pencereya xwe vekir. Hevalê me Qemercin dîmenên vê dikişand te got ew çi hûn ne beniyê min dikişînî? Belê min benî çêkîne min got Em ji xwe tişta tirsoyê vêce xwişka Hikmet me got ka we vê de em xwe ji hev safî kî. Ev benî te çawa çêkirine? Keda çend roja ye? Ve du roj ve sê roja min çêkirî. Yo divsê ye min div zanî sê ye. Me tî da û van kê ye. Divsê xwe jî ya vê de ye ne? E divsê vê de ye. Kokilên gûza jî yê vê de. Yê me ne me kendî gûzê me ne me. Çêkê jî yê te xwe ne? Belê hemî tişt yê min in. E belê. Wey destê te sax be. Vêca tê va rêkî kî dê tê rêkî ji kê re tê ti jî. Stenbolê min zarokê xwe re. Belê. Tê rêkî bajarê Stenbolê. Belê her rêkim Stenbolê bajarê. Tu jî diçî an tê ji xwe rêkî? Diçîne sê çima zivistanên me nîvê de em havînê jî tên vê de. Xwezî çile û havîn û zivistan û bihar hema ilet tu li vê de bîya tu neçe wê de jî. Zilamê min nexweş e me ji bo me herim xestê herim xestê belê. Bawer bike zelamê mû nexweş jî bi, mû li gundê hewe de bi mû ê sax bibe. Ay walla wa ya xeberê te ye ama em li ku zivistan. Ne dûmana fabrîka heye, ne eksûza ereba, ne nexweşî, va tiştên doxal holê fekê ev Tiriye, te kiriye difs, difsa xwe te kiriye kokilê guza te tar te tava kiriye te kiriye benî. Yanî ev xwezayê ev doxalix tu dera tunî nidayî ka hikmet. Em vê de heye em tên vê de çêtî has has sene ovîn em tên vê de. Îşte ev tune an tê hêjî çêkî. Na wala ez ê hêjî çêkî me min tava kene ez ê hêjî çêkî me. Yên çêkî hene an tunî nin. Na wala tune ev in vê de ve ez ê nûka çêkîm bele. Ev çend roj re hûlê pêva hişk bibin? Walla ve sê roj e çê sibê de ne rojî de jî di roj de jî me. Bes em jî hilînê wan e bes e. Ey la belkî me ez ê sibe hildime. Zanî em welî xwe ji kem jî em hilînî em hinê ji xwe re jî bibîn. Ma vay vacî tu bê Stenbol em hinê bi Cizîrê jî qe. Temo hevalê qemeracî ji xwe em dawet vir digero. Bi yek rast dest me ket. Xwe ya Allah ya Xwedê. Em ê bibê mane hemî tavê hişk û holo ke Xwedê ji te razî. Te hemî vê de va kiriye. E. Eve çend? Ev em ê rêva bixwe em vê de têrî. Tu zanî hevalên hê temaşevan hêja hemîşka bi Stenbol. Evên he yê me û qemerciyê me em ê rêva bixwîn. Em birçî bibî tên dibî diwastên. Em demira tune bidî te. Em vo demirê dijî bidî te. No. No, vo tune wan. Voyên her jî em bidî te wan. No. Vo tune em bidî te. Ha bele. Ê da ko boşa min vo tune bidî te. Ez merde. Wallah ez welî merde ji kîs hevalê xwe me. Min jî don te benî. Ez kîs hevalê xwe merde. Ez kîs te merde. Bêje evên he. Yê kîş qemercî eve du qemercî hene vêdê. Hekî li şewra be. Ne waya. Bele. Çende ji xwe re bibe. Te ji xwe re ji dide bibe. Ne waya. Bele. Ne yê û yekî ez jî yekê bi ji xwe re. Deqine bila neheqî neçêbe. Qûmî ya Şam. Keyfa xwe ne vejin. Ew min da ew ji bo xwe vejin keyfa xwe ne. Tu her hebî dayika min, tu bînî xêr û xweşî û seyran û govend û dîlana da û xatirê te. Sehet bê xêr û silamet ser çavê min. Sax bî spas. Dayika min quwet biştere. Belê wele Cizîrê xwe ye. Ka tu çawa nî dayika min tu baş î? Te û zarokê te sax bê rehmal dê bûvin te vijê sevê dê fihê te. Bawer bike tu ser kursîgê sandalegê rûniştibî holî ji me re lê nehat. Xwedê ji te razî bê înşallah wele wele ez be xwe dikevim warê. Tu ne li erdî ne li ezmanî. Tu li her du ling û her du destê xwe çî ser hêjî ya bênotî. Ay wallah. Belê wallah. Hêjiyê te ji spehî çêbîne kolivgê di do biçine em bidî qemeciyê xwe jî tu her hebî İnşallah. Tu nekevî vê. Xwedê Teala meînê hewa bê Xwedê tu borî îşê hewa bê Xwedê riyê hewa rast bîne inşallah. Yo me Hêjiyê diweşînî îro. Wallah belê qemeçî bîn pê me jî bilin jê bikevine. Erê bi Xwedê xero bîne îsal natozene. Qemecî do ser yekê neperçiqîne biroyê min ho jî hebe. Rahmet. Te vê benî jî çêkîne sankî ev jî te çêkîne. Wallah ew jî min çêkîne lê yê biraziyê min in. Ez derdê te nebînim. Wallah tu tu doytê jî hotî tu her hebî. Şew rozî em yê gundo welê ne em çi bikî yê şehro kêr newin. Bawer bike ev jî yên gundan e lê tişta wey mû te serbilind û serferazî dehla xwe razê xwe hilînin tiştê gelek pîroz e. Înşallah. Deka xwazî hew nade wîm qem. Ez ê bexwe bikem birat min bivînê ez ê zehf fihêtî bibim. Deka min kes te nabîne. Yê serê televîzyonê bike ew tenê te bibînin. Ê ne erê min hemî em kurmanc hemî serî dikî. Ay wallah. Wey dî bawer bike dayika min yê serê me nekî kes min û te nabîne. Ê nuhu kes me nabîne hemû ê televîzyonê de me bibînin. Ay wallah. Ne welê çête dayika min yê bijî çûbî ser hêjiyê Hêjiyên bênatê hişk dikira, benî çêdikira, kokilê fistiqa, kokilê gûza. Tu her hebî dayika min û hêja û delal. Serê me li hewa bilind e înşallah. Tu her hebî dayika min. Ka biweşîne ka çendê bikevin. Hevalên hêja ha hûn dibînî ev hêjiyê holî xweş. Ez ê ji ber heva hemîçka va ha wela de biweşîne de biweşîne. Em ê bixwî xwezî biya nasîb be hev hemî ev hêjîra bênatî hev bixware holî. Dayika min navê te bixê. Ez berê fêhê dikim bêjim. Tu fêhê kî navê xwe bêjî? Mesela tu fêhê kî navê xwe bila navê dayika min Zuzan be. Dayika Zuzan tu çawa yî? Baş im walla Xweda mesela hedi te inşallah. Tu her hebî. Tu çi çêdikî vê de dayika Zuzan? Em mehîrê çêdikî. Naya ka mehîrê em çawa çêdikî ka em ê fekî nê temaşevanên hêja dayika Zuzan yê mehîre çêkirî me yek bilindê xwe jê xistî temaşevanên hêja xwezî ji xêrê Xwedê re hûn hemî li vê de biya. Me hemî kirine kulind. Me danê xwe berdayê. Me devê xwe meşkê de kewayandiye. Zadê me jî Xwedê hîç çênebiye, ne hewce em xweştir bikî. Ne we dayika min? Belê wala belê. Yani hemî mo hemî tişta mo xweş jî bikî na çêbi ne we? Belê wala. Belê wala belê. Xwedê qedê çiqas diyê çêbe ev? Qedê wala saetê ancak çêbe. Em ê saetê dî temaşevanên hêja me hêviya me îro xwe bî. Bila çêbi. Holî rîviyên qemeziyê min nerm bibe. Ele piskivîte û çiqûqrem û tiştên li abur cubura dixwin, te zanî ne xweş e, ne we dayika min. Welê wele welê. Ê vêca tu bibînî xêrê xweşî de xatirê te hema tu diatiye ez zîga zaten ji te xilas bibim. Çavê min xêrê ser me. Dayika Zozan. Belê wele welê. Dewla dayika Zozan tu bibînî xêrê xweşî de tu her dem Zozanê Mezopotamya Keyfxweşî herekulên mîna tu bigere. Serçavê me xêr selamet oxro xêr. Navê te bi xêr? Yunus. Yunus Xwedê quwetê bide tu ji kê va tê holê? Wala ji bêriyê te me. Bêriyê. Tu çûyî bêriyê îro? Ah. Te pazê xwe do tu hatî? A hatim. Tu zanî bidûşî tu xwe jî zanî? A zanim a. Tu rojê çend bizina didûşî? 23 leva didûşim a. 23 vay Xwedê quwetê bide. Kî ber pazî ye? Ez û bê xwe ne. Ne we? A. Dewla Xwedê quwetê bide hewe. Tu her dem bêrîvanê welî tu çi bêriyê yanî? A. Ez ji bapêjim jî tên malê bêrîvana dibime didûşim jî tê me. Tu wa jî dibî û tu tê jî xwe Xwedê quwetê bide te Ûnis, tu her hebî Ûnis. Dê ji te razî bê. Weke tu tunebî ji xwe ev gund he çi ev bêrîvanê biço ev ê bihato yanî gelê zehmet bî ha ne weye? A wala. Ê de bila Xwedê quwetê bide te. Navê te bi xêr xwişka min? Cennet. Cennet. Keyfa te çi ye halê te çawa ye? Baş e şikir ji Xwedayê xwe de şewa ez. Tu ji kî va tê holê? Em jî bêyî te. Ne weye, de bila Xwedê quwetê bide te. Tu tam zanî pazê xwe biduşî an tu nêgo dielimi? Nuh nuh dielimi. Ne weye. Belê. Tu kiçko bî, Xwedê hez kir tu mezin bibî tê bizanî hê tu kiçko yî. Xwedê ji te razî be. Ne weye. Belê. Tu ji vî gundê yî an? Belê. Yani büyük hotma vêdê. Ne weye, tu ji çî gundê hatî? Spango. Spango. Belê. Tu hatî spa Salpana. On spango o salpana. Nav gundên enteresan û değişik û cida em nigo vê de dibînî hûlî. Ne waya? Bele. Weke ve du roj ez vê dest kêrî û neke ez navê vê de niko bizanim. Ne waya? Wasta. Ê de bila Xwedê quwetê bide xwişka me, tu bibînî xêr û xweşî de Xwedê. Bro navê te bixêr. Navê Mihemed ye. Birayê Mihemed nav li dinê be. Tu çawa yî, tu baş î, rewşa te çawa ne? Elhamdulillah em baş î. Hema hûn baş bin em jî ji xwe baş în. Baş bin me jî pê hewa ye. Hûn baş bin em jî baş în. Elhamdulillah em baş î. Em jî Li Botanê havîn, zivistan, pahîz, bihar, deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên wê em digerê. Vêca birayên wê te holî camêr û baş em dibînî em hî pêtê keyfxweş dibî. Em jî çawa hewa dibînîne deha keyfa me xweş dibe, em memnûn dibîn, em sipas dikin ji bo hewa hûn têne wele gunda roportaje derdixîn, em jî zehf memnûn în, keyfa me jî xweş dibe şewere. Tu se birayê Mihemed tu kû de jiyan dikî? Tu. Wellahî em mesela vê de dema gund xirab bên em çû Îstanbulê we de zaro de ne ez û piyaka xwe jî tinê li vê de ne. Hûn her dem vê dê ne wê hûn naçî tu ca bajara êdî. Wela em diçî zarok wê de ne venê ji bo em nexweşî derket em neçûyîn. Îsa ji me ne niyet em herî lê zarokê de em û bihiya zarokê xwe dirê xwe tiyê em cana diçîne. Eve çi qas hûn hatî hêre? Ve sê sal em hînî hatî vê dê. Hûn ser çava hûn xêr silamet hatî. Bawer bike vê dê ji we de xweştir e. Sat qat xweştir e. Ne we? Wela ji me. Bêro mo firaya, rizqê mo firaya, mêvan bêj mo re mo rehet e. Ne we ye? Belê wela mo re têne voda camê we hewa dibîne em keyfxweş dibîn em memnûn dibîn. Zaf xweş e voda ji me re hewa vê dê xweş e temîz e em şikê em baş în. Dora mo me ji baş e şikê elhemdulillah. Xwedê silametiyê bide birayê min. Ji xwe dema em Hewa dibînîne em deha keyfxweş dibîn. Vêca motora te xirab ye tu hilî çê tî çi ye? Wellahî ev jî birayê min ev jî malê Îstanbulê hînî hatiye em çûme raz temîz kê. Ji pîs pîs bîye me jî kê me got em ê temîz Tu jî fêm dikî vêca tu çê tî? Xwe di hema jî xwe lê mijû dikim. Ez ev jê fêm nikim wele. Xirab biye an xirab nebiye? Nebiye. Pîslikê girtiye pîslika wê ye me jê derdikeve. De bila Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide. Ser çavo xêr û silamet hatine. Tu her hebî. Tu jî ser çavo hatî bira. Çê xêr silamet bixwe. Xwedê Teala ji hemî tiştê pêti huzûrê tifaqê bide hewe. Hûn her hebî. Hûn jî kê em xweşa şevê dibe me hûn dîtî diha pitê keyfa me xweş bî. Hûn ê min miratê xwe bigere zehf tiştî baş e. Rastî jî di hewşa mizgeftê de em 50 60 însan tê hebî. Îro em hinditir bî. Hevalên dê çûn îş, çûn baxçe, çûn filan het karê we heye. Ev pêşwaziya hewe hemî gundiya dayî me. Em gel spasiya hewe dikî hûn her hebî, hûn her dem xêr û xweşiyê de bî. Hûn jî welê hatînî zehfa we keyfa me xweş kê. Hûn welê nav milat gerî em dibînîn dihay pitê keyfa me xweş dibe me. Bene. Hûn bimînî xêr û xweşiyê de birayê Mihemed. Xêr û silamet ser çav. Daxira xêrê wî ser çava tê. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin? Navê min Eyûb e. Nav li dinê be Eyûb. Kêmanekî ez kurê Gurî me. Gurî kurê Îsif e. Îsif kurê Emer e. Emer kurê Miheme ye. Miheme kurê Xalid e. Ez heta vê dê zanim. Bawer bike em ji diwan nika bibûrî eve te deh gotin. Belê belê. Tu her hebî. Vêca yo Gurî jî. Belê. Mesela wî jî heye wextê wefat ke navê wî Gurî bî. Dema wefat ke vêca gotin Gurî ne baş e tedî Haşa huzûrê navê heywano ye. Vêca melê got em vî qebîl nakin, got em ê navê wî dênê Evdila. Vêca me got zorê wî qebîl bikin, me jî qebîl kir navê wî bî Evdila. Vêca piştî mirina wî me hec jî jê re kirî, vêca bî Hacî Evdila. Vêca kurt û kurtasî ez niha kurê Hacî Evdila me. Hacî Evdilayê Salpaneyî. Tu sax bî tu her hebî. Tu gunda çi karê dikî? Tu çi îşê dikî? Ez gunda ti karî nakim ve çend salê min ez nexweş ketime. Nexweşîkî ez girtime. Ev vêca Stenbolê dimînim. Vêca salê mehkî dido têm welê vo do hewayekî temîz distênim û dîsa diçim. Ê her dem vê dê be? Ne her dem noqe dihê zarok noyên. Vêca piştî zarok noyên ez jî tenê naxwazim werim. Erê erê. Wellahî em dixwazî her dem hûn hemî miletên gundên xwe vegerên axa bab û kalên xwe. Em dema li Mezopotamya de li Botanê digerê gundên xirabî û nîga ava dibe gelek keyfa me jê re tê. Wellahî yo me jî gelek jê re tê. Keyfa me avakirina wê re tê. Ve 35 sala Stenbolê. Belê. Belê Tica bela te li dinê, tica me xewnik li wo dero nedît. Me tica xiyalik li wo do nedît. Me ti car ewkîk nedît. Daîmî xal û xiyala me ser vî memleketî ye, ser vê axê ye. Vêca axa bav û kalo ye. Heya em sax bin û wê dilê me jî li vê axê de bê. Em li kû dê bî bila bivê, ema dilê me ê li vê axê bê. Wey tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê do bî. Wextê te jî me holî stand. Tu gelê tu gelê sax bî. Ne gelek memnûn dibim. Eslde hûn qusûrê nerênîn û em gelek memnûn dibîn. Însanê me holê do tedî digerin, dixin wek bêlgeselol, nîşanê me didin wek heş weko em li wê derê bijîn. Em wî hewayî hîs dikîn. Vêca gelek sipas dikîn. Spasiyê xwe ji hew re û kameravano re jî û temaşevano re jî gelekî spas dikîn û pêşkîşî silamê xwe jî pêşkîşî temamê miletê xwe dikîn. Tu gelek sax bî, tu bînî xêr û xweşiyê de her dem em amade ne li Botanê de çi gund û bajar û çêl û çiya û mêrg û kaniyê heye em ji her dem xizmeta li Botanê de hemî mileta de ne Tu bibînî xêr û xweşî. Xwedê xêr û xweşiyê bidê me tevo me heve û wêca em dibêjin wek Mamosta Cigerxwîn dibêje Sürekli bibin yek, heke em nebîn yek em ê herin yek bi yek. Vêca silam û hurmet ji bo tevê Kurd û Kurdistanê re silam û hurmetê xwe pêşkêş dikim bi însanê bi şeref û bi namûs. Gelek sipas. Ji wê dê heta vê derê ser serê me ser çavê me hatin. Xwedê Teala yê wek hewa ji serê me kêm neke. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan îro jî gundê Salpane girêdayê dihê bajarê Sêrtê em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa mêvanê mala hene, silam rêşa re xatirê hewe.